Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku Serokê Amerîkî helwestek bihêz diyar kir. Dema dawî de derbarê devera aram ya ku tê pêşbînîkirin ku li Sûriyê were avakirin. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di hevdîtinekî televizyonî de li gel kanala TV24 tekez kir ku welatê wî çi caran li ser avakirina deverekî aram li Bakurê Sûriyê ku ne dibin kontrola wan de be erê nake ku bi gotina wî eger heye di her çirkeyekî êrişî wan were kirin ji wê devera aram. Derbarê vekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyê Erdogan diyar kir ku Amerîka dikarin çekên xwe yên ku radestî çekdarên peyedê kiribûn bi xwe re bibin yan jî bila bifroşin me eger bixwazin lê radestkirina wan ji bo peyedê nayê qebûl kirin. Derbarê sîstema S-400 ya Rûsî ku Tirkiye bi niyaza ku ji Rûsya bikire, Erdogan da diyarkirin ku Tirkiye tu caran dev ji vê yekê bernade ku bi gotina wî ew gihiştina rêkeftinekî giştî bi Rûsya re. Di vê derbarê de ku wê di demekî nîzik de dest bi karê hevveş bikin.